Di berdewamiya hewildanên hêzên Mertala Ferat û Artêşa Tirkiyê de bo kontrolkirina bajarê Babê li Bakurê Rojhilatê Helebê, şer li gelekaniyên bajarê Babê û herêmên derdorê. Di navvera Mertala Ferat û rêxistina de aşê de didûme û di heyyama 24 demijmêrên borî de. Rêxistina de aşê êrişên xwe bi serxalên hêzên Mertala Ferat de firehtir dike. Jêderên Xocehî ji gundewarê Helebê dane zanîn ne, kûçekdarên rêxistina de aşê ji destpêka demijmêrên sibehê ve. Hejmarek êrişên mezin li dijî xal û bargehên hêzên Mertala Ferat û Artêşa Tirkiyê li rojavayê gundewarê Babê pêkanîn ne, û di encamê de pevçûnên dijwar di navbera herdu aliyan de rûdan ne. Ragihandina bi ser Mertala Ferat ve dazanîn ne, kûçekdarên de aşê ji beriya hefteyekê ve êrişên xwe bi serxalên wan ve li derdora Babê zêdetir dikin ne. Û piştî ku hêzên Mertala Ferat Çiyayê Eqîl nexweşxaneya niştîmanî û girên li derdora wê kontrol kirin ne. Çekdarên de aşê bi hejmarek otomobîlên bombekirî xalên Mertala Ferat û Artêşa Tirkiyê li navçeya Baxşeyên Ezrek li rojavayê Babê armanc kirin ne. Û di encamê de hejmarek çekdarên Mertala Ferat hatin kuştin û hinên din jî birîndar bûn. Li gel teqandina hin tank û cebilxaneyên Artêşa Tirkiyê li heman navçeyan. Û li gorî heman jêderan, taniha li derdora gundê Ezrek li gel êrişên asîmanîyên Tirkiyê, pevçûnên dijwar di navbera Mertala Ferat û çekdarên de aşê de rû didin.